Derketina biryara nîkirin û veguhastin û sizayê li ser trombêlan û dana parey bi şêwazê qist şofêrên parêzgeha Duhokê dilxweş kirîne. Lê ya ku ew dixwazin û dibêjin, digel derketina vê biryarê viyaba bac û rusûmat û sizayên li ser trombêlan jî hatibane kêm kirin. Her çi nebî di vî barodoxî de ji ber têkçûna barê aboriyê welatiyan. Seyara min vê gavkê nêzîkî 800 e ku xirame li ser. Yanî min pê çênabîtin ez serek dim. Eve gelek a baş bû. Bes wek rusumat û ewdî jî rastî gelek yanî çi erdê bi çi ye meselen xir fî du e. Gelek in. Cam hêvî dikin ji hikmetê piçek yanî hewrê kariya alemê bikin. Alem jî feqîr e, şûl nîne. Bo cewave xwestim vê fetrê Ez hez kem navê me telexî ken ji binî re bes pa wextî em dibînê wextî mesela o wextî harîkariya feqîrê bike mesela heta midegê kêm mesela va bacar raken xasen ser seyaret karî dî biçekê çêtir bî çimkî bi xwedê bi gavê şûl gelekê zeîf e hema ne bes şûlê teksî hema şûl hemî nemaye teqrîben. Rêveberiya Hatnûçûnê jî li Duhok dibêjîtin, Rêveberiya me êkem rêveberiye vê biryarê cêbicê diket û welatî dikarin her ji niha û pê de mameleyên xwe pêşkêş bikin bi şêwazê qest sizayê li ser trombêlên xwe bidin. Rêveberiya Hatnûçûna Parêzgeha Duhokê ku li jêr bernameyekê dariştî ji aliyê Wezareta Navxwe ve Ke hatiye dariştin, Rêveberiya Tuşna Parêzgeha Duhokê pêşewaziya biryareka ye kirî, ew jî ku hîn şên welatî dişên trompêlên xwe bi şêwazê qist nî bikin yan jî veguhêzin yan jî her wesa wî sizayê qist eda bikin. Ev biryare bo hemî curên trompêlan e bo zanîn û her wesa belgenamê pêdivî şofêr gel xwe bînitin. Li sinûrê parêzgeha Duhok û li rêveberiya hatinoçûnê li Duhokê di niha û pê de her şofêrek dikarîtin bi şêwazê qest ew sizayên li ser trombêla wî ji bo maweyê salekê bidetin ku ev biryara ji layê Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derketiye û hemî cûrên trombêlan jî bi xwe vedigirîtin her ji kirîn û firotina trombêlan bigire ta digehîte nîkirin û veguhastina trombêlan. Lê ya ku şofêr dixwazin kêmkirina bac û risûmatan e ku zorbeya wan lêkdanî du sê bûyne. Abdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.